بسم الله الرحمن الرحیم. گلی تماشاوانا ایرو بحثا ملا بکم. طبی هنک مله برجی که من جانا خبر دارم گویی هنک فلان کس تمام ملا نه هنک مله هنه امنا لایقیم لجواتا هنرونین اقاق تقوانه اقاق انسانه اقاق اهل خدانه های مجموعه دنیای تنه حیوانج انسانیتی جبراتی جریا فداهیه اما هم سر هنکی ملی دنه دل مازن کی خبر دمان گلی تماشاوانا مله عالم önder dini İslamiye o herkes jwi melira hürmet dike jwi şeğira hürmet dike kavak bereda diçe melet berdikan avrun iştiye jbere rad be hürmet dike dve seda deste tarad misim seda kerem ke çay ki bxu seda vakte nane emnan ki bxun şeref bide malame şeref bide dikaneme av qaskum vi milleti ji almara hürmet dike خدای تعالی در قرآن کریم داد بکی بسم الله الرحمن الرحیم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون زانا و زانا نزان وکه و نخ نوکه گره زانا و نزان جه فرقلی بن گره عالم به هر آوای خو جهلا فرقلی تر به حتی رسول الله علیه الصلاة والسلام دبی کی العلماء ورثة الأنبياء عالم ورثه پیغمبر علیه السلام حضرت رسول الله چی وی ابو باغی وی بوستانی وی آپارتمانی وی خزینه پرا تنه بون حضرت رسول الله علیه السلام حدیثی وی بون سنتی وی بون ریا قرآنی بفیا وی اگر ام عالم مله شیخ بخازن دو رسول الله هرن گرم دوی ویا وی هرن حتی رسول الله مشرکا را گو چه مشرکا جرا گوتن وره devş dava haber de çi bixwaziyan bidin te em te bikin zengînê xwe mal em sera topkin tamam pîdeke em xweşik qîza em xweşikî be em şera bînin em te bikin mezinê xwe muxtarê xwe waliyê xwe qeymeqamê xwe yanî tu çi bêjî vek te devş dava xwe berde heti Resulullah ji wan re got çi got wallahî hûn hîvê têxin destekî min û hûn rojê jî têxin destekî min ku îmkansîz tiştekî ye دیسا devş dava xwe bernat. Min Hazreti Resulullah binerin wek em meqamê wî me îşgal kiriye û em li xwe hinekî melê îro em binerin. Maalesef yani nezanim meriv bêje çi yanî nezanim meriv tiştê ku tek kêfa meriv tê tiştê ku kêfa meriv tê ne alimê berê ku em gihîştine hineka ku me jî wan ziyaret kiriye çawa ku digotin sahabî ê ku sahabiya dîtibûn qîmetlî bûn ê ku tabiîna dîtibûn qîmetlî bûn wallahî gava ku behsa hinek alima dibe ku em dê wele me ziyareta filan alim kiriye hinekî ê genç dibe xwezî me jî ziyareta wan kiribûna çunkî heqîqeta wan alimê berê teqwa bûn ehlê xweda bûn haya wan ji mal û milk zêde beqa tin nebû em digotin îdare bibe hişê wan li dersa feqiya bû hişê wan li dûzkirina wî gundê ku lê meletî dikirin li wê derê bûn gava alimê berê digihîştin hevdû ew bû sohbeta wan xweda bû heti Resulullah bû heti Elî bû yanî behsa sahabiya dikirin behsa însaniyetê dikirin behsa kitêba dikirin ji vî pêştr behsa tişê dinyayê filan bêvan nedikirin ama maalesef alimê me îro qismek jî wallahî değer ji xwe re neştine maalesef yani ya yek dimre bazin ji bo dû îsxatayî bi hev dikevin ji bo hinek ew terqînê bixweyin tu qurşa binê bi hev dikevin ji bo hinek ew tezê darûnê tişkî binêkê bi hev dikevin ji bo ew cenaze bi çar qurşina binê bi hev dikevin heta hinek ji van melê ku dere xwistine wallahî madiyata wan jî pir xweş e meselî xelq me baş nas dike baş nas dike wallahî xelq baş zane kîjan vele durust e kîjan vele nedurust e xelq baş dizane yani
Heybe. Em dibên ki çima xelq li mêj nake, em dibên ki çima xel rojê nagire, em dibên ki çima xel bi radike, şika em hinkî xwe kontrol bikin, xwe. Em kîja rê da diçin yanî. Rihet e. Ji xeberdana ji xelkê rihet e, wela milet ewabiye. Alme me îro ti balav didiyekê qismek jê dikijin hevdû behsa ereba xwe dikin. Yaw da divê vê kuleserê de giş gelo te hê vê kuleserê swar dibe yaw. Te sîhorta xwe çekiriye, te tekerê erebê ji kur kiriye, te fenî meyanî çêkir çê nekir, behsa xaniyê xwe dikin, behsa gedira xwe dikin, behsa marqa telefona xwe dikin, behsa îcabında zarokê xwe dikin, kurê te bîye çê, qîza te bîye çî vesayre vesayre. Pir kêm ki behsa Qur'anê û filanê bêvanê bikin vesayre. Heta hinek wallahi hinek mela hene belkî xweşik gireve xwe jî nakin meselan. Maşik di sêj bekî nehelal anî. Belkî hinek mele hene, hinek mele em fehm bikin. Wallahi belkî ji rojî heta rojî hê cüzî Qur'an dixwînin meselan. Naxwînin devê Qur'anê ji xwe nakin anî. Alim tê nave ku rîyê meriv hebe, ku şaşka meriv hebe, ku cibê meriv hebe. Alim tê bi teqwayê ye. Maalesef hinek din mela din êrî melê gunde axa wî dibe çêt bê rast e. Axayê me ne wek axayê ji kur wek axayê, wek Xwedayê. Wê axa çi bike? Pir hade bi xatirê te axa min ji virê zer min cikî din anî. Xweda rizq dide. Em ji xelkê re dibêjin çi? Em ji xelkê re dibêjin ki ya rizq xwe Allah, rizq Xweda dide. Madem ki rizq Xweda dide mele çima tu koletiya axa dikî? Eyb e. Yani hinek mele hene çok qet değerî nadin feqîre anî. Çok doğru diyorsun naçin taziye feqîra. Qismek mele için taziye feqîra ji bê le xutbê ne lazım El Fatiha. Ama diçe taziye zengîn ku zengîn ser Iraqê miriye, ser rêya xerab da miriye dibe îşe me xwe da dîtel cennetê. Quze kur di cennetê. Ji bo te xweşpere binde, ji bo şere bejin aferîn yani eyb e. Yani millet li me dinêre. Em çi bikin em eyna milletê ne. Mele şêx lokomotifa te dîk tirên ew jê dibin lokomotif. Mele lokomotife mele bi kur de are cemaat li dû wî diçe. Hani li camiyê li mêca cemaat ewil mele dibe Allahu Ekber, hê cemaat dibe Allahu Ekber. Em vana bîrîne şêx em vana ji bîr nekin yanî. Yani vî xelqî gunê ye. Vallahi vî xelqî her awayê gunê ye. Vî xelqî wisa xizmet kiriye, wisa ji dînê îslamê re xizmet kiriye, wisa ji mela re, ji feqîya re nexwariye daha feqîya ya. Şîva xwe bi feqîya re parî kiriye yanî. Gelî mela menanê vî milletê xwariye. Rastî ji vî milletê rabêjin yanî. Min ra rast ji vî milletê rabêjin, rêya rast. Kes tişkî zêde ji mela naxwaze ha. Dibê mela Qur'an çi dibêje, hedîs çi dibêje wî ji me bêje. Mele ji xwe hinek me ne ew dikin û ne jî ji xelkê re dibêjin yanî. Ama em vîya baş bizanbin. Em vîya baş bizanbin. Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm de dibe ki Bismillahirrahmanirrahim. Meselul lezîne humilû't tevrâte sümme lem yahmilû kemeselil hîmarî yahmilû esfar. Alim dibe eger ku ilmê xwe emel kir ilmê alimê ku bi ilmê xwe emel neke her wekî kerekî ku barekî kitêb ser piştê bin. Ew ker çawa wê ji wan kitêba feyde bibîne, wan kitêba wê çawa feyde bidin wê kerê, ew wê ilmê jî aynî vî şeklî feyde nade wê ilmê. Mesela ne wek meriv tişkî bixwîne yanî. Mesela ne wek meriv dîploma bisîne dîwar daleqîne. Mesele wî ilmek bi xêra wê dîploma me sendiyeka mêjî xwe daleqînin li pêşiya xwe bimeşînin. Mesele ew e yanî. Ama maalesef çiqa diçe xera dibe û em xelkê sûçlanî dikin bê wela anket çêdikin xel li mêj nake. Gelo xel çima naye camiyê, gelo xel çima vira dike, gelo xel çima durist nîne. İşte em hinkî li xwe binêrin şika. Em baş bizanbin bi rî nîne, bi şaşkî nîne, bi cibê nîne tekrar ez bikim dubare bikim yanî. Eger ku mele değera xwe zanibe wê mele li civatê li serî be her daîm
ve canı gönülden ve her beseda dese tarat misim ve harcara hürmet bike ve mezni milleti be mezni aşireti be ve de kalbi halkı da daima hebe vallahi eğer kumele ji fakir ara baş be ji zengin ara baş be ji mazlum ara baş be farka zengin u fakir ki yetim ki neke ev mele ve ba xwedê ji pir bi qîmet be ama eğer ku mele dayra xwe xist bira mele baş bizan be mele dibe şêx dibe ew mele degera wî li ba însana jî namîne degera wî li ba xwedê şû qet û qet namîne bixwazin eğer mele bixwaze ku onurlî be şereflî be gere mele greva xwe bike rastî ji xelkê re bêje ha mele behsa onurê şeref û onur ji mele re ne lazim be eger ku ji şêx re ne lazim be tabi ji hinek mele re dubare disa dikim hinek mele re dibêjim seyda jî min got serbest e mele onur şeref jî ne lazim be Kurda çe watike serbest e çaro dinya wê biqede bimire aca wê xweda bêje mele tevî elmêl kir te çikir yani em baş bifikirin hûn te bimînin di xêr û xweşî de hûn temam emanetê